Ev demê hewa baş, bînerên xweş tevî. Xêr hatina bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Em dîsan cejna hewa yê Newrozê pîroz dikin û hêvîdarên hemû rojên hewa cejn û xweşî bin. Em dê geriyana xwe evro dest pê kein digel du stranbêjên navdar ku di hev re kar kin. Stranbêj Rihanna û Katy Perry li bera hev re kar kin. Belê hemî xweşteviyên dengê her du stranbêje dikarin çaverê bin bo straneke nû ya her du stêrên mûsîka pop. Di hevpeyvînekê de digel Access Hollywood, Rihanna li van roja ragihand ku Katy Perry ê yek ji herî xweşteviyên stranbêj e ku ev e çend sal e her du kar dikin li ser vê strana nû. Katy û Rihanna diyar e hevalên gelek nêzîk in û ev peyame ji ber wê hindê ku hezkiriyên wan tiştek taybet e. Demê Katy li gel radyoya Brîtanî Radio One axiftî û eşkera kir ku ev e demekê dirêj e ew li benda stranekê taybet in û diyar dike ku destanîna tiştên hêja gelek wext divê. Akter Ashton Kutcher xwe amade dike biçe valahiya asmanê. Akterê 34 salî Ashton Kutcher li ber e biçe valahiya asmanê anku fezayê. Li gor axiftina Richard Branson, rêveberê kompaniya firîn û geriyanê bi navê Virgin, Ashton dibe neferê 500 ê wek astronot anku asmanger ku diçe valahiya asmanê bi keşteya asmanî bi navê Virgin Galactic. Branson li van nêzîka firingeha yekê ya bazirganî vekir li sehraya Nû Meksika û bû hêviyek ku di demekî nêzîk de firînayekê pêk bîne. Hêj piştrastî ne di çi roj Ashton vê pêngava mezin pavêje, lê dîf raporta Ashton bi şahbûneke mezin çaverê vê rojê dike. Ew bi xwe yek ji herî meztirîn stêrk e li vê cîhanê û niha nav û dengê xwe dibe cîhanên din. Temeşevanên hêja niha jî demê peyamên kurt tên li Hollywoodê. Oprah Winfrey dîmahîk ji bernama The Rosie O'Donnell Show anî, piştî vê bernamê gelek bîner bi xwe nerakêşin. We diyar e karkirina digel O'Donnell bo gelek endamên vê bernamê zehmet bû, ji ber wê hindê derketina O'Donnell ji bajarê Chicago bo gelek kesa cihê xweşhaliyê bû. Aktres Jessica Alba pirtûka xwe ya yekê çap kir bi navê The Honest Life. Wisa xuya ye aktresa dayika du zarokan ji rêka Martha Stewartê diçe û pirtûkek amade dike. Lê Alba dibêje ew bi xwe û malbata xwe jiyanek saxlem dixwaze. Belê havîneka dî ya bernama Snooki dihê tomar kirin. Stêrka bernama Jiyana Rastî got, Ew hinde li ahinga û dervey mal nabêt ji ber ku ew ducanî ye. Lewma em nizanîn çavere çi bikeyn di demsala şeşê de ya bernama Jersey Shore. Li ber aktres Kathy Bates rolê Ghost anku ruha akter Charlie Sheen bileyze li bernama Two and a Half Men. Li wê xelekê Jon Cryer ku rolê Alan dileyzît tûşî nexweşiya dilî dibit ku ruha Charlie diçe seredana wî. Akter Johnny Depp û Marilyn Manson yê taybet in di Hollywoodê de. Ji ber wê çendê her du di hev re kar kin li ser tomarkirina strana Carly Simmons bi navê You're So Vain. Ev strane dê li ser albûma nû ya Manson bêt bi navê Born Villain. Bînerê xweş tevî gelek spasên gel me man bo bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Eger hewa çi têbînî yan pêşniyar hebin ev e îmeyla me ye. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.